Belê. Hate ber derî min lê nenerî Hate ber derî min lê nenerî Lê gava ew çû çû min dil daye dû Lê gava ew çû çû min dil daye dû. Ka ew çavên reş, ka ew dêmên geş, ka ew çavên reş reş, ka ew dêmên geş, ka ew bîna xweş xweş, ka ew reng û rû. Ka ew bîna xweş xweş, ka ew reng û rû. Gava min ew dî lê bûme xwedî Gava min ew dî lê bûme xwedî Ez çûbûm destan destan bê şerm û fedî Ez çûbûm destan bê şerm û fedî. Li ser vê latê, li ser wê latê, li ser vê latê, li ser wê latê, xweş tê şêrî na şêrîna Lûlû bilbil Xweş tê şêrîna şalûlû bilbil Hate ber derî milê nenerî Hate ber derî milê nenerî Lê gava ew çû çû min dil daye dû. Lê gava ew çû çû min dil daye dû. Ji ber hezkirinê dil wê dil wê li dû be. Te her hevî zor spas ji te re û tu li ser çavan hatiye. Çak dibêjin destê min jê nebûm stran temam. Hîna ji xwe derfet heye û tu her hevî divê şevbuhêrkê re û divê xelekê di bin navnîşana hevdîtinek bi hunermend Baha Şêxo re em dixwazin pêşî dûlo li ser jiyana te nas bikin. Xecokê gundê Xecokê dayika te yî. Tu li wir çêbûyî wek Mihemed Şêxo yan na? Tu li Qamişlo çêbûyî? Êvara te bi xêr be û êvara hemû bînera û temaşevana û guhdara û heçê piştî felekê ji me guhdarî bikin silavên li war hene û spasiya te dikim ji bo vê derfetê û ji bo vê xeleka taybet bo min ji ber ev demeke bû em li hêviya hevdû bûn me rewşa min î li welêt ne sazkar bû gumkarî bû yanî meselê înternetê wana hûn rewşa me dizanin baş derfet li vir çêbû ku ez îro mêvanê te bim. Gelekî spasiya te dikim û wek mêvan jî êk tevlî me dibin çi pirsê taybet jî hebin bê bîra kê bere pirsê bike bi sêngek vekirî ez ê bersivê bidim. Ji xwe ez li gundê Xecokê ji dayik bûme. Xecokê ji gundê Xecokê başûrî rojavayî Qamişloyê 16 heta 20 kîlometre. Başûrî Sala ez temenê xwe jî bêjim got belkî dawet temenê min neke nebê ka te çend sal kirin û vir duwê. Bêje. Sala tu dua ez dayik bûme. Kîjan sal dengê te? Sala 62 ez dayik bûm. Gundê 1962 li gundê Xecokê. Mawên dirêj, mawên dirêj û yani gelek caran spasdar yek jê ji ber got gelek xeleka derket ser dokumenta jiyana hunermend Hemed Şêxo û ji ber gote gundê Xecokê agahiyê wê ji mir şand û min gundê Xecokê jî belav kir. Ta navê gundê we jî xweş e. Em ana bêjin Beha Şêxo li gundê Xecokê çêbû. Gelo di çend saliya xwe de Hunermend Baha muzîk bala wî kişand. Lan tiştine hene gava mirov li kesna hunermend ya nivîskar yan jî bi çi awayî be mirov vediger dibîne cinatê mirov di malbatî de di wa de ye. Ev yek. Gava ez bê huner çawa mirov vedigerim jiyana Nemir Mihemed Şêxo yanî berî dest bi xwendina seretayî bike, hogirî muzîkê û guhdariyê yan jî ew bilûra şivana wana wek Kur'amê wana ê hevalê wînanî zaroktî bûn digotin bilûr û ew em bêjin kemaça a şivana ew ev yek tê yanî berî ke tembûrê hînî tembûrê bi li van amûra xistiye yanî jeniyê îcarê huner ez vegerim ez bêjim Li malbatê tevayiya bû ne ez û ne Mihemed Şêxo bav wekû bav dengekî cuda ê bavê me yî taybet bê nêzîk jî ez dengî wî nadiweşînim ji bo ez vê xeleka mûte jî ez radigihînim ez vegerim min bi di stran ê ku Mihemed Şêxo pêr li biziqê dicene û bavê min distirê di sala 73 de ez ê weşîm da gava ez bav gotina dibêjim weko dokument û ez serraz dikim gotina xwe ên dengkî bavê me û dengkî qebe bas ê ji êm Hemed Şoxo jî belkî bilindtir ez karim bibêjim. Evana ez carî vedigerim yanî malbatî ew cînatê huner ji bav û belkî eger ca kalkê me jî hebû ez nizanim eger zistira. Lê mesela wekû Baha Şêxo te fermo kir pirsi kir Ji xwe bêguman gava yekî wekû Mihemed Şexo di malbatê de bi wê qama hanê rojane bû gava gilmalê va melê guhdarî dikin. Ê çûkaniya xwe de ew huner ket bala min û ket dilê min û ket mêjiyê min dike ez ez hîn bibim. Berî ez bim sazman dest bavêjim tembûrê ya min stran digotin. Yani ew stranê Mihemed Şexo pêş me digotin me ji ber dikir bes gelek jê jî gotinê wan me nizanî bi çî maya. Yani 74 73 me yani 73 ez behsa vê kasê dikim Mihemed Şexo mir kemanê xisiyê tê distirêm. Esefê siya. Ha, dem dem min yani. 11 salî dikar bêj. Rêca berî wê me distanê ewana wek bi Tesaduf çêbû ku raştû û pisqê kemanê li malê ew secela wî a mikrofon bû danî ku her yekî ji me van me dikir ku strankê bêjim wî mir kemanê ez xist bavê mir pisqê xist ez berî wê nam distirayê stran çilo li gora min ji ber kir wilo car cara li dengê Mihemed Şew tena xwe min guhdarî dikir dema ku çûbû îzaha Bexdê radyo derdiket radyo me lê guhdarî dikir ne dengê wî nace ew stranê wî nîga ew digotin ya yê hunermend da diba. Mesela yek jê Wadî Esafî strana Allah Tuud. Radyo kum pê dixist bi şev tê ma yetlubu mustemi'un min al-aghani al-arabiyye. Ge Allah Tuud Wadî Esafî digot ez ber giriyam ji ber min dîtû Muhammed Şewo distê. Belê, milê gudarî kiriye. Ez dixwazim bêjim ji temaşevana wilo tiştekî balkêş ez bêjim em tişkî saz bikin bi hev re. Me hemû zanîbû digo malbata Şêxo, malbata hunermend Baha Şêxo, Mihemed Şêxo ji me heye me helmîne. Tenê ez dixwazim ez bêjim yani belkî ne girîng e li cem Kurd e. Kurd berî her tiştî. Lê wek wek He? Kê gotî Helmî ne Kurd in. Ne ez ve Helmî Kurd in. Li cem jî Kurd in. Camêra bes wek sazkirin, wek sazkirin camêra hûn sorkî ne rast e? Belê. Baş. Ev tenê wek sazkirin bû. Hew wek agahî. Em bêjin zaroktî te dest bi stranê kir. Tembûr te kengî raş tembûrê yan bisiq. Tembûr wek hemû jiyana hunermendê nifşê berî me gimiro lê vedigere, gişa ew galon çê dikir û darik pê vedikir û têlik ew ê piskilêta gava piskilêt hatin gund me firêmê wat qetan me têl bê. Ez jî ez jî di wê qonaxê derbas bûm. Me jî ew galonê zeytê me qul dikir û me darik pê vedikir û têlik bi têlikê tenê. Amûm yanî tilîk ser wê têlê li ser wî darê hanê herûm bên. Yanî bê perde Me stran min lê dixist wek tê bîra min bê perde yani wek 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 cumbişê tê cumbiş perde tune ji xwe lê tembûr bê perde çênabe lê li gora guh me tilê xwe li gora strana ke ez bibêjim ya jî bîra min de yî me wilo ser wî darê têlkê tenê me dûr danî me digot awla stran wa mer derket yani salê 74 5 wana wilo me dest wa galona kir Lê piştî ez çûm Qamişlo di di xwendina xwe nî a navîn de wek bi a edadî ez çend mehekî li cem mala xeltiya xwe mam bizqa kurê wê nahebû û wîna nizanî bilê xistima wî çaxê min raş bizê 78 de. Di 78 de te rahişt bisqê û te li bisqê xist. Belê. Çawa te ev saza xwe te çilo pêş xist? Xwe bi xwe yan te xwend tiştek mosîqa ya na te xwendina xwe dibistanê xwend? Na na hiç xwendina muzîkê wî çaxê tune bû lê ez wek ez wek tê bîra min rehma Xwedê lê be mamoste Ehmed Ehmed Husên hebû mamosteyê muzîkê bû ez û çend hevalê min Xwendekarê me nî em Mersa Talaha de bûn Qudûr bek sala 78 peywendiyên ba xortar çêbûn hevalê min xwendinê bû grûpek din jî hebû li Enteriyê ew jî hogirî muzîkê dibûn yanî muzîk hez hez bûn me mamoste Ehmed em çûn cem wî na me gotê derzê muzîkê bide me got temam di hefteyê di rojekê me destnîşan kiribû me oda kirê kiribû li Enteriyê Me potîn dixistin gê xwe wî çaxî ma Enteriyê û Hilêliyê tax tev di herrî bûn yanî di zivistanî di vê me potîn têxistana ningê xwe. Em diçûn di wê odê di mamoste Hisên Ehmed Hisên dihat dersê muzîkê da me lê ji ber îca sala pey re ez vegeriyam xerbî cardî û ew jî rewşek wî taybet çêbû nema kerî û bihata. Me wî çaxê me ders muzîkê send lê me berdewam nekir yanî lê hînbûna muzîkê me xwe bi xwe yanî ava kir bê bê kesek me hîn bike wekû demê me de yanî ew dibistanê muzîkê tune bûn her dewra veke yan jî korsa veke. Ez bi guhê hînî muzîkê bûm bi guhê xwe ya. Guhê xwe. Ana ez karim bêjim Baha Şêxo bûye 18 sal, 18 sal, 17 sal vî rengî. Dema sefa heşta bûm yanî 15 salî bûm lê berî wê na min distira û yekem car jî ez ê vê jî bêjim ji bo ji bîra min neçe. Yekem ca car miqabilî cemawer gim mistirayê li Qamişlo Hela li gund em çûn çîna çinîna pemba û nîska wana min ji wan karkeran min distira bi dengê xwe û temam kêfa wa dihat û stranên hemeşe wê yek ji Îranê dihatin. Min li gora xwe min ji ber kiribû min digotin. Li ber çep me dixistin digot xweş û lê min nedizanîbû. Lê yekem car li di 77 de dema ez çûm ji bo ez setê kitab bixwînim berî dibistan vebin min çûm min kolanê Qamişlo dixwest nazim ji bo dikarim li Qamişlo wekû bajar herim bêm yanî me. Ji ber em xelkê gunda bûn. Ji me re piçkî zor bû. Lê êgim li cem wîna kar dikir, şahîk li Qudûrek hebû, ez birim şahiyê bixwerim. Ew sûret wêne li cem heyî reş û spî, me parasî li cem li Xamşoyê ez karim giçûm ji te re ez ji ber kopî bikim ji te rê bikim hîn ez sefê heftam yanî. Ez derxistim ji xwediyê şahiyê re got şahî jî hinna Hesenê Kurmanc bû ê tersçî naskirî li Qudurvek. Rehmetî Ebdo Elanî bû, Nezîr Mihemed bû, Ebdo Hezarê bû, Hemze Yûsif bû. Rehma Xwedê li giş abe. Ebdo Hezarê ez bawer im hîn sax e, emrekî dirêj e re be. Ev giş beşdar bûn di wê şeva hinê de. Ji min re gotin tê bistirê min got ez karim bistirêm. Kefek navê min vexwendin ser dikê dik jî gelkî bilind bû, xemlandî bû bi binepoxa û bi rîvana û Qudûrbek, Qudûrbek ew cihê ku Mihemed Şewo lê dima berî ki biçe Başûrê Kurdistanê, berî ki biçe Îranê yanî. Li wir bi cî dibû, xanî li wir kirê kiribû. Hevalî gelek li Qudûrbek hebû. Li Qamçok tevayî lê taybet li Qudûrbek. Dema ginavê min tê gotin ew ê li malê xwe li ser çiyan e hatin pêşa dikê kom û kolanê di cadê de bû. Ê min ez Gava ez çûm ser dikê min mikrofon girt ez lerizîm destê min çûm hatim. Min wî şaxê saz lê nedixist rehmetî Hemze Yûsif rêxist got got tu çi bisirê zê bi te re temam. Min pîrê xemcivîn got ê me got eman dilo got gewrê û ew stranê wî çaxê ew ê ginaskirî û ê Mihemed Şew. Yani ez karim ser bêjim sî xulekî zêdetir min stira û millet bi germayî ew çepkê lê dixistin yani qet ji bîra min naçe. Ez daketim min nedît pênc pênc deh deh di vir hatin kê te anî vê dike ew hevalê min hemşe ê dihatin gund ew ê dihatin serdana gundê me dikirin mala me yani gavek min hemşe berî biçin. Îcarê ew ê min cem wî kar dikirin ez cem wî şixulî min dibir teresfiyê me bûza ez û bira jî ne me bûza li ber erebok bûza. Îca digot min e min got min e tu jî tu bi hacetî min e çilo miletek dayî dû pay min yani. Yani yekem car min li Qudurbek strayê muqabilî cemawerekî ser mikrofonê ser cîhaz. Belê em bêjin te xwendina xwe ya dibistanê te berdewam kir ya na tu sekinî wek piraniya kesên nifşê te? Mixabin heftê û niha sefê niha ezmûn pêşkêş kirin û ji bo rewşa min ya aborî havîna ez her el kara digeriyam min kar dikir. Min kar dikir ji bo ez karibim devera xwe pê bikim a xwendinê. Nû bûm xanî kirê kiribû. Yani rewşa min ya aborî a malbatî ne gelkî serkeftî bû. Yani ev îcarê min me piştî ezmûnan berê xwe da şemê min got kar bikim. Çûm memelek wilata çixulîm. Dema ki netîce derketin ez şamê bûm sefê niha Quran kî me hebû ji min re çû navê min anî got watine cihê. Lê berî ezmûnê jî ew nûça Mihemed Şewo bi kuştinê ji me re hatibû ji Îranê. Dor heft heşt meha ne ne name ji me re hatibûn û hinka nûçe anî ji bavê min wan hat. Gotin ku Mihemed Şewo li Îranê hatiye kuştin û bê deng û bê jinê. Ne telefon hebûn, name jî nema hatin. Ez wê wê dema xwendinê gava berî ezmûnê mero heyfkê de heyva dixwîne. Rast. Wextê timî nanîskir. Hûn zanibin ez ji bo hema agahdarî me me pirtûkê ew ê xwendinê sefê niha min venekir. Wextê dest pê bû ez çûm wilo ez çûm. Birayê wana digotê her çima ne te nexwendiye. Em giş ketin wê rewşê de bavê min û diya min nexweş ketin mesela bav û dê û êş yani. Nûçak xemgînî bû bi rastî jî. Ez çûm ez çilon pêşkêş kirine ew ez mûna xwazin em çilo nîv sandî erim. Lê ez wan xwendevanê ê zîrek bûm yani di xwendina xwe de. Tevlojiyê min 150 wek bê elamet min anîbû. Îcarê me piştî ez min kar kir li Şamê ez vegeriyam ez herim ji bo ez sefê diha berdewam bikim. Gotin ku wala got temenê te got mezin e sefê diha qebûla dikare her ya sînaa ya tîcaret. Hesekê ew jî li Hesekê bû Qamşo tune. Ê min bi zor karîbû Qamşo debara xwe bikira bi rastî ew ceger li cem min tune bû. Ne ez karim her li Hesekê ji min re. Biyanî ye. Yani keskê me lê tune bû. Ez ê çilo herim Hesekê û xanî cal wir ji nû vir kirê bikim û belkî biha be ji me nedihat yani û wişaxî min dema min name re kir ji Hemeşo Hemeşo pir pir aciz bû û bersiva min da got yanî got min ji te re gelek tişt hazir kiribûn ez zan bê çawa bû zîrek bû yanî ev jî ev jî derdê me nî jiyanê nî yanî ew jî sefê niha de berdewam nekir û ê min jî li hat pêşiya min. Lê xwendin piştî ku min qebûl nebû min dest bi kar kir û karê muzîkê kir ez ketim koma xela de sala 81 ez çûm eskeriyê min çar sal eskerî kirin evana dibêjim ji bo jiyana min yanî. Piştî min çar sal û hinik min min leşkerî jî dawî kir ez hatim bûm mamosteyê gundas wek wekale sefê niha yanî. 88 min pirtûkê bekalorya anîn û me bekalorya stand û me hiqûq secilan li Libnanê. 88 min hiqûq secilan lê mixabin ez neçûm ezmûna ji ber berî wê naxwe şêx û jiyana xwe ji dest da û me xwe vala kir ji bo gelek tiştê dî. Em Anha 150 te aniyê 150 punkt, puan, elamet pir baş e sala 1979 de pir pir baş. Tê tê herre dibistana a bilind a sanewî. Te got ez çûm Şamê. Ji ber çûna te Şamê tu gelkî dereng ma, bi meha tu ma, feslek li te çû, tu vegeriya ku emrê te mezin ya na wek berê hûn mezin diçûn dibistanê. Na na wek em mezin çûn dibistanê a seretayê ji bo. Belê. Ji bo ji bo rewşa wê aborî dixwazim nas bikim yanî belkî di xelekê Hemed Şêxo de min veya ji te nepirsî. Gelo li Xecokê perçak erdê we tune bû? Berê perçê erd heta ana jî hene ew erd bes hûn zanin gelek salan yanî erd çi jê da carna jê mane em heta roja îro jî jiyana miletê me li wê dike ew ê xwediyê perçeyê erda yanî hegir baranek di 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 meha Nîsanê nehat ew ew çandinî bêserûber bû yanî belkî ew genmê gitê qûtê malê ê genim bikin ard û nan tune bî yanî inca xêrê bike yanî heger genim bihata jî ma firotina genim çi bû yanî wê jiyana mal malbatekê bi ew çandiniya 19 çewal erd genim jê bê têra jiyana em em 14 endamê malê bûn yanî wek bav û dê û 12 xweh û bira bûn. Şeş keç û şeş law rast e? Şeş law bavê min de zî neçê. Dilovaniya Xwedê lê be gelkî baş kir. Bêjin not dolim sed dolim ji malbatekê re 14 kes tevdîr nabe û wek dibêje timî em ê hinek per erdê me heye timî çavê me li ezmana bû yanî timî li dilovaniya Xwedê bû rehma Xwedê bû ya hatiba ya nehatiba. Erê berê gotî destê dua hêvî jin hakim çereng çavê te tende dua û baran kê bi. Erê man çak yanî rewş rewş Bulu heya niha jî waye. Heya niha jî waye. Em bêjin te leşgerî jî te dirêj kirî 4 sal 4 sal û nîva. Erê dema me dûr bû. Zanim di wê demê de gelekî dirêj. Te vegeriya te piştî leşgeriyê, piştî leşgeriyê te jiyana xwe te karê çi dikir di wî hawî de? Tenê huner yan ji bo pêdiviya jiyanê te çi kar dikir? Ez berî herim leşkeriyê me karê bilata wanam çi. Min bi hevalên xwe kar dikir û li gel îdareyê wek min got ez koma xelat de bûm wek endam koma xelat heta 83 jî dema Nemir Mihemed Şêxo Zîvirê jî ez her dihatim wextê Newroza dihatim min destûr dixwest dihatim beşdarî cejna Newrozê dibûm ser dikê koma xelat re. Erê ew 83 hatine gava hat Şamê. Erê gava hat Şamê ca lê Newrozê li Qamişlo. Belê. Sersala 83 li Şamê bû. Ez çûm cemîna Şamê berî berî berê xwe bidi Qamişlo. Ez çaxê el neqeba Tedmir û Himsê bûm cêmî leşkerî tîfor bûm. Ez çûm ew li otêlê dît yanî şevekê ziman. Îcarê karên berî leşkerî wilo bû ev ki min dest avêt û muzîkê jî û huner. Lê neketibûm warê ez herim şahiya. Ê piştî vegera min î ji leşkeriyê helbet wana ez ê tişkî bibêjim dema ez hatim Mihemed Şêxo hat kaseta pêşî a 83 di bi biziqê tenê tomar kir lê a 84 85 ez hîn leşker bûm ez dihatim pê re prova dikir her îcaze û bi her du kaseta jî ez pêr li kemanê ez dijenim yani. Wek çi stran de? Kaseta pêşî a gim pêr jenî kaseta lê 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 ciwanê 84 a tomar kirî. û a 85 a sebrê û destê min kire pir xweş e cîhan yarek min heye bi navê Jîna ew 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 albomê yani. Îcarê piştê min leşkerî xelas kir min xwest car dî vekerim karê xwe nî ê berê yanî ê bilata wana û karê desta. Bavê Felek ji min got yanî saza te xweş û te stran jî baş ber kirine. Çima tê têkev navê wî çaxê ew derdiket şahiya yanî qam û kokbîna ji bo ge ew rometa wî nî ge bilind û û xwe destê xwe li ber kesekî venegire bi wê qama xwe derdiket şahiya û daweta. Îca gava ge Bêjer gozê karê xwe bikim gona wer bi mir beşdar bib çend şahiya bim yanî tamam tu berê jî wa strana dibêjî û tu ez pê derketim hêvî şeş heyva belkî negiya salekê li gunda bûn li Qamişlo û yanî teka teka bûn paşê na di rewşkê di wilo li min zîvirî gozanim got ji îro pê got herim ber mizgefta Qasimo got ez Paçikî raxînim got ez demar Çima? Wilo gotin bûn ew jî hest hest nazik bû yani zane. Ez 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 bêjim veya ez ez bêjim ji kerema te ji ber ku cara yeke aciz dibe nikare xwe bigire. Yani yekî mîna Hemed Şêxo em bêjin miletê me di wê demê de belengaz bû, geda bû, yani feqîr bû, rewşa wî diravî û her tişt. Lê zengîn jî hebûn û her tişt jî hebû. Berî wê ji bo kes nebêje gelî temaşevana ku ma kev wê çaxê kê qîmet û nirxa van hawa zanî na çima li cem Misriya salê 50 dijî 50 berî 50 jî yani hunermendê wan zengîn bûn xwedî pere bûn miqatebûn li wan hebû yani aniha çi qasî ez aciz dibim gaga her carê dibêje Mihemed Şêxo derdiket şahiya. Beram eşkerî ji hevdû bê derdiket şahiya ji bo pêdiviya jiyanê kar bû. Derdiket kar dikir ji bo zarokê xwe, ji bo malbata xwe, ji bo ku em Kurd ti carî pişta hevdû nakirin. Gotina me heyî timî dubare dikim em Kurd di dawetê tenê de dîlanê de destê hevdû digirin. Ji pêvî wê em em berê jî wa bûn û ana jî wa bûn mê sibe jî wa bin. Kes nebê hêviya dişkenînim. Wilo ye, rewş wilo ye. Divê me re ilmi nefs dibêje gavat nas bike nexweşiya te çi Belkî tu baş bibe lê tu nexweşiya xwe nizanibî tu ti carî baş nabî. Nexweşiya me çi ye em nizan pişta hevdû bigirin. Yekî mîna Hemed Şêxo gok derkeve û li dawet axi û hatî bê ti ez welle paçikekî li ber mizgefta Qasimo raxim ez nema derdikevim daweta têmek dêşiya jî tevî wilo dikir jî ji bo doza xwe ji bo kurdekî perwer bû. Em ê vegerin cem Baha Şêxo belê gava wilo got û got çima tê kar bike derkev û vayê yanî wek hunera xwe Piştî wê çi çêbû? Wek te fermo kir mamosta Elî yanî biraya. Ez her tişna dibêjim mesela gava dibêjim ebeden ez 35 salî koça dawî kiriye er bersiva min ji bo xelkê ew ê bê hemeşe xwe hejar çû feqîr çû bê nan çû bê av çûn ez redda vêna ez ez bi tundî vê vê gotinê şermezar ji ber me hemeşe xwe kar û xebata dikir beramberî wê ne nedistand, ne li hêviyê bû. Ebeden. Lê wek te fermo kir, dolemendê me jî hebûn û ê herî nêzîk hebûn, yanî heta yek ji ê me nî gelekî nêzîk carekê bûyerek bû çêbû, min got çima te alîkar nabe? Got Mihemed Şewo çi kêr di serê vera ew bidê dê. Ez vekirî dibêjim yanî. Ê herî nêzîk bû. Ez jî mam sekinî. Mihemed Şewo ji milet kir serê lê lê dawa wî nabe milet ribtin neyî. Ew ê kesê zengîn û dolemend hebûn li Qamişlo. Lê ez ê pirskê tenê bikim ji te û ew kesê li me guhdar dikim temaşe dikim. Gelo ew kesê dolemend di dema Mihemed Şêxo sax bû. Yanî 95% pêwendiya wan a bi hêzên ewlayê ewlekarî hebûn îstixbarat yanî û ew berjewendiyê xwe da ne navê Mihemed Şêxo ne bi Kurd û Kurdistanê divê merovê nazanib lê miletê dilsoz ê dilsoz. Êgê di roja koça Mihemed Şexo di bi 50, 60 heta 70 hezarî li gora hejmara metrî gi di hundirê du demjimêra derketin kom bûn li ber mizgefta Qasimo ew ê dilsozê Mihemed Şexo. Ew jî jiyana wana ne zêdî a me bû, ne zêdî a Mihemed Şexo bû. Em ti carî me gazin nekirî, ti cara û ne em gazin dikin. Bel Berovajî vê gotinê ew xelkê gişxur gotina dibêjin, ez dibêjim hezkirina Mihemed Şêxo û xelatkirina Mihemed Şêxo hat diyarkirin di roja koça wî de û heta roja îro her sal ew miletê dilsoz gitên ser gora wî ne. Bes ev ji me re evana ev giring ne tişkî dî. Em hîç saxbûna xwe li nîşana û li li xelatkirina ser mila em negeriyan. Xelatkirin hezkirina miletê. Hezkirin hezkirin. Hûn hûn malbatek rêzdar in, milet jî pêşî din bi got rast miletê me geda bû, geda yan feqîr di rewşa diravî yanî wed'il madî de feqîr bû. Piraniya wî me eveya jî bi bi nav anî ne got ke ez dibêjim kurd nana ez ser wî ew hijmarê biçûçik ji milet ê got wek te got berjewendiyê xwe dimeşandin. Em jî zan heya îro dimeşîn û di pêşerojê de jî wê wilo be. Yanî ew guhertin di mejiyê me çê nabe. Ez timî nabe me re bi giştî li ser milet bêjim. Baş e. Beha Şêxo. Wê gava gava Hemed Şêxo jê wilo got çi tê karê bilata û seramîka û niza çi bik û zehmet û toz û her tiştê. Te dest bi hunerê kir? Belê. Min gotina wî na xist serê xwe doz pêr derketim. Huner çilo be? Huner min li sê amûra jenî yanî keman û ûd û tembûr û bizeq lê tê karê daweta ji xwe girêdayî bi bi tembûrê tenê. Îcarê ez li gel wî naderketim çend şahiya wek min got ya yekê ji wana de got ez nema nema derdikevim me ew Pêtiviyê wî nî wî û zaroka mal min spart ser milê xwe min got temam min destê xwe sêvna xwe xist û min berdewam kir yanî berdewam kir ne bes di wextê de hewa dixist. Dema ke ez leşkeriyê bûm piştî du sal û nîva teyî gava min divê mero dikevî carê ew dema a ne a bê bê bêçareyî. Yedek ihtiyat yanî. Erê ihtiyat yanî mûçeyê min bû 1050 wereqê Sûrî bi çaxê. Yanî bi nîvê mûçeyê min ez dihatim îcazê hermeh şeş rojê min bûn hemeşewa bûa 500 werqê hanê jiyana xwe zarok û xwe pê debar dike heta serê me. Carekê caran ji xwe silav û rêzê min ji Doktor Bedirxan Sindî carekê wê pirtûka ser hemeşewa awa stran nivîsandî beşek wî nivîsandî gotiye carekê hemeşewa sê roja bê bê çixare maye heta hemeşe biha şê xwe leşkeriyê bûn zal kar bûn derve bû hatiye Hemeşewa sê roja bê çi ereb û ji keskî nepirs. Bi rastî jî wilo bû. Careke ez axirîm şeş roja heval kêm çû îcaza ber Behîr Cemşê bû eza îcaza xwe dubare kir. Ez hatim ketim derî dim wilo li min nerî. Goya tu li ku bû wilo bi henekî xeberek jî da. Ez wilo mam sekinî got ev roja siyayê got pakêta min tune. Pakêta min tune. Yani ew Ezet nefsa wî na qebûl nekir jê kîrê hevalkî xwe rê ya kî malbatê nêzî bêkanî pakêt ke yanî. Yanî ew Mihemed Şêxo. Te ji birayê xwe fêm kir. Belê. Îcarê dema ku min got min got temam tê li malê rûnê û her tişt ez spêrim xwe yanî bê minetê lê bera her kes zanibe. Yani ez ez gelek va tişt ez nabêjim lê ana ji ber ez behsa jiyana xwe dikim ev tiştê anê saxbûna Mihemed Şêxo de Me barî û zaroka ra ra ser milê xwe yanî. Ez ne poşmanim ji xwe. Serbilindiyê tu camêrê, tu camêr kurê camêra yê ji bo wilo gavam ku hûn malbatek rêzgirtîne rast e mirov wilo ji birayê xwe re bike rast erk e lê camêriyek mezin jî. Em ê berî ku em berdewam bikin ji xwe gelî temaşevana silav û rêz ji we hemû her gotinê hûn dibêjin ez dadixim ser şaşê hûn karin bibînin ji bo em xeleka me wilo perçe nebe silav û rêz ji we hemû her yek bi yek em ê stranekê bêjin stranek ser hilbijartina te û piştî wê me guftugoya xwe berdewam bikin. Dibe? Ji ez ê çilo hilbijêrim stranekê nizanim ew hanê hema wilo hat ber devê min got. Nizanim ew em em bên ser dema stranê te yan em bêjin qamişloka evînê a te yê rast e? Belê. Awaz ê te ne helbest? Helbest a rehmetê Ferhadê Heşûnê. Dilovaniya Xwedê lê be. Te awaz kir û helbest ya Ferhadê Çmoyî dilovaniya Xwedê lê be. Heger tu bixwaz tu wê anha bêj tê hey wê bêj wê bêj. Pêş te yani. Belê zerî wê nabêjim. Lê berî ez bêjim ji xwe stran min ji bo xwe awaz kiribû not û niha de xwişka Gulîstan Sobarî hat alîkarî ji min xist ji bo stran helbestek wê anî û ev strana Qamsloka Evînê min ji xwe re hazir kiribû awaz kiribû û strana a li ber va ket jiyana min ew jî gotinê Ferhat min ji bo xwe hazir kir ji bo albûma xwe nî di hezarî a xizî dinya. Di dema hat ji min xwest min got temam stranê di jî hazir hene ji bo albûma yena bi temam didi û helbestek de anî ji min re hêsrê gunaha min jê re bi awaz kir. Ji xwe navê albûma yena jî bi cem birayê me Şiyar Agrî tomar kir li Helebê stûdya wîna. Navê albûma yena bi wê strana hêsrê gunaha bû. Sala di hezarî wê jî ew kasê derxist û qamşok evînê dabûyê dê carê silav û rêzê min jêr hene. Berî ge ez tomar bikim bi dabûyê dê wê na tomar kir albûma xwe di vê dawîkê piştî çend sala îca min dengê xwe tomar kir. Dê her wî çaxî min şahyat digot yanî qamşok evînê berî ez tomar bikim şahyat û di konserta din qamşo digot li her deverê. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Piştî çavê şêrînê zindanek sar û teng e. Piştî çavê şêrînê Zindanek sar û teng e Qamişloka evînê îro li min bêdeng e Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Amuda çavreşa Gulistana esmera Çum amuda çavreşa Gulistana esmera Ketim rêza serpeşa Bûm hêlîna kedera Ketim rêza serxweşa Bûm hêlîna kedera Çûm amûda çavreşa Gulistana esmera Çûm amûda çavreşa Gulistana esmera. Serê kanê bi ave paytexta dost û yara Serê kanê bi ave paytexta dost û yara Nîşan misk û gulave li bin lûsê guhara Nîşan misk û gulave li bin lûsê guhara Serê kanê bi ave paytexta dost û yara Serê kanê bi ave paytexta dost û yara. Derbêsiyê çi bû ke landika jîr û zana Terbespiyê çi bû ke. Landika jî rûzana îro jaro pepûke li bin siya zozana îro jaro pepûke li bin siya zozana dirbêsiyê çibûke landika jî rûzana Serbestiyê çibûke landika jî rûzana. Mêrka hemko kevnare dilê deşta hesina Dêrka hemko kevnare dilê deşta hesina Avî li wir bahare berfetiye bin bazina Avî li wir bahare Derketiye bin bazina Dêrka hemko kevnare Dilê deşta hesina Dêrka hemko kevnare Dilê deşta hesina. Andîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Andîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Çavtêr nabijnerînê Evîna wa em kuştin Çavtêr nabijnerînê Evîna wa em kuştin Andîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Andîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Qurbanwarê dildara Nêrgizek dêm şermîne Qurbanwarê dildara Nêrgizek dêm şermîne Lê hêviya bahara Şevên tarî dimrîne Li hêviya bahara Şevên tarî dimrîne Kobanwarê dildara Nêrgizek dêm şermîne Kobanwarê dildara Nêrgizek dêm şermîne. Hey hezar dilovanî li giyanê Ferhadê Eçmo be ê go li ser xaknîgera Kurdistanê yan Rojavayê Kurdistanê mîna go li ser keçike kulo bejin zirav nava wê wek hungulîskê gok çêkiriyê û hestên te pîr nebin hêja bavê revend gok te kirasek gelekî xweşik jêr çêkiriyê ji vê keçika hanê re ta go ev stran bi vî rengî derketiyê hest û dev û tiliyê te sax. Saxtir bi spas gelekî. Stran jî dirêj bû çê nedibû ez yek şarî bêhêlim ji ber gazin têkim carna jê şahîna de yan jî deverna şeviyeka de. Stran dirêj e ez perçana jê dibêjim ê wa bajarê gim negotî dibê ya te xêr e te ser mer qevast. Ji ez mecbûr im li heyvê de stranê ji ber her bajarekî her bajarekî Rojavayê Kurdistanê dilê me kişand. Rast e, rast. Di di vir de dengê tembûrê nizm bû, dengê tembûrê nizm bû, gavak te dest bi stranê dikir ji xwe dawiyê bi te xuya bi, dengê tembûrê hinkî derdiket û ev normal e zindî di gavak wa bibe. Baş e anha em ê bên em ê bên li ser piştî bisqamicî biborin bisqamicî nemrim tembûr avakî xwe aniye xwe el bisqê dixînim. Me ji bo lêva te me tembûr anî ji bajar. Ha, ji ber ji ber vê yekê zor spasdar e, ji ber vê yekê deng wê biziq tengê biziqê timî jê tembûrê xurtir. Em bêjin Beha Şêxo dest pê kir, dest pê daweta kir, şahiya kir û derket. Karin bêjin Beha Şêxo ev stranê êwî taybet. Gelo ji wan nivîsandinê wî hene yanî Beha Şêxo helbestê dinivîsîn ya na? Nam helbest nenivîsandinin lê. Ez karim binivîsînim helbesta stranî, ez karim deynim gora gotî û wezn wana jî li cem min gelekî hesan e. Wek ez mûnakê carkê min du parçe ji helbestkê danîn bi awa jî kiribûn, bi awa jî min kir min dan ê Ferhat min kalê min ê got dikare temam bike min got na min got min du malik nivîsandin tu kare temam bike. Ew jî di hîn 97 de bû yanî ew nama min rê kir ji te re bi hêsirê çava bersiv te neda yarê li ser silava ew gotin min nivîsandin lê Ferhat ji min re dawî kirin temam. Yani ez karim binivîsînim lê min nekir kar ez xwazim yani nevin çê xwe jî nivîsan karî bû yani strana zindanê 74 nivîsandî û awaz kirî ew gotinê wî bûn. Rava Gulîstan gotinê wî bûn. Lê çi bû nerîna min jî ji xwe elbet mero ji ji hevdû ji ji mamosteyê xwe fêrî gelek tişta dibe hînî gelek tişta dibe. Ji ber hemeşe xwe digot dixwazim ew helbestvanê ki diwesti bi roja helbestekê nivîsîne û hestê xwe û bîr û bawerê xwe dixwe wê helbestê de. Yanî bera ew helbest navbera çar dîwarê pencerê neyê hêlanî û neyê nemîne tozgirtî. Ji ber ez ber vê yekê jê dibêjim hermeta min ji hemû helbestvanan re giş cêrê zêne lê gelek helbestvan hene ku Mihemed Şexo ji war nestirapa nedihat naskirin li devera me. Nedihat naskirin yanî wekû helbestvan ez dibêjim. Ji ber dema ku Mihemed Şexo helbestê wa kirin stran wî çaxê dîwane tune bû. Yanî dîwane heger ê hebûn mîna Mihemed ê Cegerxwîn bê buhar Seydayê Tîrêj belkî yanî ser tira dihatin ji hejmartin ew jî dîwana ya di do ya sê lê gelek helbest Mihemed Şexo kirin stran gihîn di dîwana di nehatibû nivîsandin. Ez ê mînakê bêjim meselem Nemir Sebrî Botanî heger Mihemed Şexo pîrê xemcivîn û tu goşta rengî û mixab navê jînê û û bê xebat û kar û bizav di heftê û sya de bi awaz nekiriba îzaha Bexdê de radya Bexdê di beşê Kurdî de tomar nekiriba û nehatba kaseta tomar nekiriba. Bawer bik ez vekirî dibêjim xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê kesekî navê Sebrî Botanî nizanî bi helbestvan yanî ne ne kêmasîk e bes ez vêna dibêjim çilo dema ki stran dibi helbest dibi stran û deng û awaz serkeftî bin hevdur hatibû hûnan gava stranek serkeftî belav dibina miletkî bi milyona guhdarî dike lê dîwanen hene 50 milyon Kurd 60 milyon Kurd belkî 5000 kes ew dîwane nexwendî. Evan ez vêna ev her kes kesê xwendewan va tişa zane. Dema ez bêjim beriya 40 salî ne wek îro. Yanî dîwanen hebûn ê helbestvana heta beriya 10 sale jî me nedîtibûn yani. Dîwane tu ne serbest û ne azad dikarî dîwana ji başûr bîne heta Qamişlo bela bike yan jî tu bigîn serê kaniyê û Efrînê. Gava merov vê dibêjin ne merov wî wa helbestvana kêm dikin na bes rewş wilo bû rewş wilo bû. Yanî ey felek hemeşe we gotî ez zanim stran a a Beşar Zexolî hermeta em jê re silav rêzê em jê re gotin helbesta helbesta Doktor Bedirxan Sindî lê kê rojava ji xeyrî dengê hemeşe we guhdarî kiriye ey felek gotin mesela em mînaka dibêjim keça gunda me Gulbihar û Bişar gotibûn dîzahê rast. Lê ez ez li gotina xwe jî ez xwediyê gotina xwe miye. Kê li Rojavayê Kurdistanê ji radyo guhdarî kir xeyrî ji dengê Mihemed Şew ez keçim keçim. Evana dengekî xwedî hest xwedî dengkî xweş dengkî nazik awaz sazik millet li wêna guhdarî dike. Ew nekê mayî xwediyê stranê millet lê guhdarî nekin ne ne gunhê wî naye. Yek derket dengê wî na jê min xweştir qamçoka vî nebêje deng wî na bigê 50 milyon. Ne gun ne gunhê wî naye. Min e giyanî wî giyan tamam. Berê ev li Rojhilata Navîn Kurd fermo. Merok yani merok xwe kêm nebîne ba warê hanê. Ez wilo dibêjim. Ez tenê dixwazim bêjim her kes nas dike. Em Kurd nas dikin. Miletê Rojhilata Navîn hemû nas dikin. Go em miletî naxwînin. Bera me henekê xwe bi xwe hebû nekin. Em naxwînin. Yani kî wê bêje? Ana jî em naxwînin. Ana jî em naxwînin. Ana jî erê rê ana jî em naxwînin. Em naxwînin. Yani kî wê here em ê bêjin kîjan ev. Helbestvanê ku Hemed Şêxo stranê wan hilbijartî stray. Kî wê ji wê demê biçiya û cem wan belkî dîwan jî çênedikirin. Kêm ji ber ku rewşa diravî aborî nebaş bû a miletê me. Yanî kî wê biçiya cem wan kaleka helbestkê ji min bêje yan wê biçiya pirtûkxanakê yan pirtûkek anîba xwe pirtûkê kurdî jî qedexe bûn li rejîma qirêj. Yani kes bera nebêj gava ge yani hunermend helbestên helbestvana dibêjin ew helbestvan navê wan jî derdikeve eşkerî veya tişkî wilo çîktin. 100% gava min got min got min karî bû nivîsanda min jî min ji gelek helbestvana min stran yani min helbestê wa kirin stran ew jî yani xizmetek ji bo ji bo wî helbestvanî ji ber tu pirtûkxaneyê me û dibistanê me tune bû ku helbestê wana bînin weşan. En dîwane jî wek te kerem kir ana ta roja îro ca veger beriya 25 sal û 30 sal ya 40 salî ya în dîwane li çend malê Kurd seranserî Rojavayê Kurdistanê ez vê pirsê dikim. Lê stran gava wan Sirînê min got ez karim bêjim ji ji Efrînê heta Dêrikê li wê stranê guhdarî kirin. Ez got mam not dua direse. Yanî ew stran Ferhad rehma Xwedê lê bi. Got ev stran hemberî hemberî dî dîwanê min ez bilind kirin. Ew jî Ferhad te nivîsandibû. Di dîwane malên, erê di dîwane malên. Kî dixwîne? Got bes ev wan serê got got milyonek insanê guhdarî kirî kêmayî yani. Ew wî çaxî dibê, wî çaxî ji min got. Ne va salê dawî yani. Gava ke kaset bela bû. Erê ew jî a rehmetê Ferhad. Wan Sirînê gelkî xweş û me pir rê gudarî kiriye. Baş berî ez dîs pirsa xwe li ser awaza berdewam kim gelî temaşevana. Hunermend Baha Şêxo kanalek wî YouTubeê heye. Anha me bêjin bê Baha Şêxo li ku ye, jiyana xwe li ku dike, bi rengekî awarte balkêş li cem e, çilo dev ji Ewropa berda û çû li Qamişlo rûnişt. Kanalek wî YouTube heye stranê wî ne û stranê di van çend rojê dawî de stranê Mihemed Şêxo jî dadixe. Min ji wer çilo kiriye girêdank, lînk, rabit yê kanala wî min xistî wesfê pesin, pesinê vîdyo. Hûn karin, hûn karin piştre wesfê a vîdyo a ev zindî hûn binerin, tiliya xwe lê xwin, hûn herin kanalê bişopînin, yan ez nabêj kurd piştgirtiya pişt bişopînin ji xwe re gudarî bikin. Bavê revend Awazên te ê stranê te strayê hemû yê te ne yan na awaz te stendinê jî ji kes nîdin? Na awaz pirê wan em awaz kirinin ji bilî dayika Dilovan a Nemir Mihemed Şêxo bû. Ji min dûr kes şêrîn ayî bû. Felek Hêzan jî min ji ber min kaseta not û dua din tomar kiribû wîna tomar nekiribû bi awaz kiribû helbesta rehmetê Ehmedê Şêx Salih bû xwedê ciwana azad e. Ew awazê Mihemed Şêxo bûn û dêmên ji çavê min narevin. Lê wekî di tev di awazê min ji bilî mawalekî ew em in Kurdê keserkûr in gotin û awazê rehmetê bêbuhar. Bêbuhar dilovaniya Xwedê lê be. Me anha bêjin Çawa tecbîr bikim jî çawa tecbîr bikim çawa ez tecbîr bikim awaz nîv nîv êm û hevalê me Slavîn Derin Bengîn Xelîl awaz biyanî ye lê lê min ji wî wergirt. Çawa ez ê tecbîr bikim çîçek al ber bîdînî gotinê rehmetê tîrêj in. Ew kompla muzîkê milê zêde kiriye. Ê got awazê gotina hevalê min Bengîn Xelîl. Baş anha bi vî hawayî dêmek te awaz piranî yê te ne piraniya stranê te te jiyana xwe wilo berdewam kir tago te ji Qamişlo derket kîjan sal te ji Qamişlo berê xwe da Swêdê? Cara dawî ez giz çûm li wir bûm neştelçî ê Swêdê 2005. 2005 tu li Swêdê ma û te jiyana xwe dîsa wilo bi rengê hunerî derbas kir ta ta beriya salek bi wî bêtirî salekê salek tu vegeriyayî bêtirî salekê. Na na ez 2016 vegeriyam Qamişlo. Beriya 8 sala. Tu çû dihat. Na. Wî çaxê min biryar da Qamişlo bimînim. 2018 19 vegeriyam vir. Ez hatim serdan wekû şerîkê wana û wî çaxî dawiya 2019 korona dest pê bû. Du sal û hinkî ez vir mam asê ji ber sînor giş hatin girtin û ez bi wê nexweşiyê jî ketim. Jelbende dermanê derziya mam heta min dersê xwe jî stendin. Pişkî wext xwar. Lê ez car dî vegeriyam 2021 ez vegeriyam Qamişlo. Ez dûr yanî ji 2016 dim ew biryar dabû. Ji ber ku gava ke em ez û te em derdiketin li ser jiyana hunermend Hemed Şêxo me dirêj kir çend meha em man heya me bi dawî kir ji ber ku derfet çênedibû. Tu li Swêd bû ji ber wilo di bala min dima ku tu piştî wê bi temamî vegeriyaye. 2016 tu vegeriya Qamişlo. Asê ma. Tu asê ma demek ji alîkî di şensê me bû ji ber ku gava tu li welat bi internet gelkî lawaz e cara xeleka wî 80 me li Qamişlo tomar kir Birêz Ekrem Derwîş silav û rêz jê re ji xwe wênegir hat li malbat mala we. Belê xeleka wî 80 te li wir tomar kir û 2016 ez ê vê pirsê ji te bikim diya pêla gotî dibê çima çû Qamişlo? Ez jî ê min ez ê bi rengekî din bêjim. Yanî çi hişt wilo li bala te xist ku tu hew tu dev ji Ewropa berde tersî tersî her kesê tên te koçberîk tersî kir tu bi hêla Qamişlo diçû. Yanî li cem me tişkî gelkî balkêş e û ciyê kêfxweşiyê ye lê ez ji te pirsim sedem sebeb çi bû? Ji ber çûna min ê Swêd ji destpêkê de min nehez Swêd kiribû ku ez hem Swêd bimînim wek penaberê ev yek. Ji ber ez çar carî derketim Ewropa berê wê. Dema ez zîvirîm ev gotina min bû min di şevhêka di dost û hevalê xwe re min digot êgê bi koçmalî yanî malbatî biçe li Ewropa bi cî bibe karekî ne pîroz yanî ji ber min jiyana Ewropa didît. Lê ê me çilo bû. Ew girtinên Mihemed Şêxo dema ge ji xwe Mihemed Şêxo sax jî cê şenazeyê ku destî min wî nav hevdu hat keremçekirin di 87 dem ketin zindana de. Heft roja man girtî. Paşî koça wî na jî her ew astengî ji mir çê dihatin pêşiya me ji alî hêzên ewleyê de. Eynî di warê daweta jî ez gelek carî hatim girtin û kelepçekirin û tev cîhazê me ez dibirim. Ê tewro jî min zanîbû ez karekî dikim ez her berdewam bûm. Lê di piştî serhildana Qamişlo de a 2004 de belê ji ber ez di nav de bûm paşî wêna serê min gelekî êşandin çûn û hatinê ku min dibirin û tanîn û û me nas kir berê min jî li Şamê ye. Ez vê ji bîr nekim ji 2002 de wek bi erebî dibê men'a muxadere ser me ye heta vê roja îro. Ev 22 sal. Yani dema ke ez piştî 2002 ez derdiketim divê min biçûwa destûr bixwesta yan didan yan nedan pelik ji bo ez karim ji metar derkevim. Ev jî hebû ta roja îro hîn ew navê min heye. Îcarê ya 2005 ji min re bû bixwendin hat Swêd. Ez çûm lê min cî di min mafê penaberiyê min nexwest. Ez bi hevalên xwe şexilî min xwest ji bin bin re bipirsin bêgizvegerin rewşa wê çi be. Ji ber ê ku mir hat cem ew berpirsyarê ew ê ê û dibê firekî ji wana ji bo qaxetê bidime ji ber got bes gi tu vegere ez ê navê te bi temametî hildim ez ê rajimê navê te me ew gotina wî na ber bi çav lê nerî ji ber gi bizanîbû wek dibêje şeretên guman hene divê gotina wî ji mir got yanî diyar bû ku tiştin di hene û em neh derketin ji mana min ji wî hevalê xwe got min got ew gotina wî na ez ez gelekî wek bê ket dilê min dike tiştin di hen giz vegerim ji bo ez giyam Swêd ez bare min telefon vekir min got heger bipirsin heger ez vegerim tiştin nebe ez ê vegerim got xwe ragir. Piştî 20 roja ew hevalên telefon vekir got cê tu lê li wir bimîn. Got wala ew ew dê melefê te je bûye berê te li Şamê ye. Gava berê min Şamê be ez nizanim. Rast. Hene diçûm sana ve nedigeriyan tamam yanî belkî tiştê hanê dibihîstim yanî. Carê mesela girêdana min mesela çîrok ez vegerim berê gotî heps hepsa mêrayê lê mesela çîrok newbê. Jiyana min û zarokê Mihemed Şêxo ser milê min in mala wî na ev yanî tişt wilo berê jî me berî ana got yanî mesela miletê dilsoz yanî tu nikare ew nikare tişkî bikişte re û ê destê wa derkevt jî nakin temam yanî. Ê nêzîk û ê dûr. Nêzîk û dûr ez vêna dibêjim vekirî. Yanî min da ber çavê xwe ge ez çûm salekê mam yanî ew zarok wê rewşa wana çi. Gelo wê jiyana wa çi bû? Yanî evana bû sebeba sereke ge ez mam û mafê penaberiyê xwest li Swêdê. Ji ber îca veger çima? Ji ber ez hevqasa sal Swêd mam min hîç min rojê xwe min xwe li Ewropa nedît, xewnê xwe min li Ewropa nedît ez her li Qamişlo bûm. Yani evana yek jî. A di dua jî ne minet dikim, ne minetê min keskî tune ye. Mineta min gez vegeriyam Qamişlo na. Ji xwe di wextê ge miletê te bi heceyê te bi nava na bike ne wî çaxê tu li nav bi tu jiyana a a lawaz gi miletê têr derbas bi a rojê herî xerab û êş û derd û û xemgînî gi tu ne nav de bi tu ne nav de bi heger jiyaneke xweş bo ku Ewropa ji xwe ne bi heceyê teng tu li wir bi. Ev jî qenaet in bîr û bawerî ne. Û mesela ez ê nuqtak di xalke di a giring bêjim got çi hunermendên derketin derve yan jî nivîskar wana ez dema berê dibêjim belkî van salê dawî hejmara miletê me li vir me êje me navê Elmanya kirî ku Kurdistana Elmanya ji ber milet hejmara gelek e. Yanî berên hejmar wilo tune. Yanî hunermend bihata wek tu masê ji avê derxîn yanî bê bê berhem dibû. Sar dibû, sarbûnik di jiyana wî nî hunerî çêdibû evana tê bîra me ê berî me jî digotin û ez bi xwe jî wilo mir çêbû. Rast e şahî û konsert û cejnên ahengê Newrozê wiha bûn. Lê ne wek El Qamişlo bi, ne wek El Amûdê bi, ne wek El Serêkaniyê bi, ne wek El Dêrikê bi, ne wek ge El nam led bim ew germaya rû bi rû. Jiyana Ewropa temam hûn her kes zanin vî tiştî. Yanî dema ku tu di mala xwe de bi tu nikar piştî saet heştê şevê rajî saza xwe tu dengê xwe pişkî bistirî. Yanî vana ne ev sedema hiştî vegerim Qamişlo. Hezêkirina min ji xaka min re ji bajarê min re ji ew cû warê Mihemed Şêxo mala Mihemed Şêxo tê jiyan kir tê di jiyana xwe je zayî û ew tomargeha me girtî bû her ku dihat ber çavê min wego ez tune dibûm. Ew ew mal ew tomargeh ew cadê kolanê gem tê dimeşan ewana ji min re gelekî girim guz vegerim wana. Ez her nêzîk wê jiyana gim miletê me tê derbas ez wê jiyanê bikim. Kahrebe û av û nan tune bi a mû cîranê min wek Tamam ez pê qane bi bîr û bawerî ez vegerîm. Heger helwest kulo di wê demê de nekim manyayê na ew gotinê meriv strane dibêjin manyayê na henek pêkirine û ez bi hestê miletekî û guhdara dibîsim. Stran gotin tu bêje heger li bê bê bîr û bawerî li gora li gora wan gotinê tu şîreta li miletekî dike li guhdara dike heger gavê te bi diwarê praktîk ne ew bin anê ewana pûç e. Miletek heye hukm dike. Guhê miletekî ne biqul. Ne biqul aliyê dir derbas nabe dimîne. Dîrokek heye ew muhaseba her kesî. Ji ber vê yekê jî biryara xwe gava min dayî bes riya Sêmalka ve bû ez zanim karim dûr herim bêm min berê xwe da Qamişlo. 2016 min biryar. Te berê xwe da Qamişlo. Ez kêfxweş im, serbilind im û karê xwe li wir berdewam dikim û dema ez çûm jî ez ê vê jî bêjim beriya cara dua jî ez vegeriyam semînarek ji ber li bexçeyê xwendinê darxistin. Her kesê dihazibû rewşenbîr gelek milet. Me ew biryar da min got ez hatim wekû Bihan Şêxo ez di riya vê layva mercî dibêjim. Min got ji min tê ge çi çalakiyê wenî ê rewşenbîrî wana hebin heta ê partiya kî be ew ji min tê ge ez bêm ji we re bistirêm bi çend strana be bê beramber. Ev ji min tê. Ez hatime ev ji Ez hazir im heta giz hebim li Qamiş. Û ez vê ez ana car dî dibêjim dengê xwe digînim wana. Me ew biryar dayî û ez ez li wê deke jî ew çalakê çê kîm bi xwedî wa çalaka dike. Ez bi dilkî xweş bi germayî diçim beşdar dibim ji war distirêm ez bê mala wa ev ew jî mala ta ez tê mala. Min dît, ji xwe min dît a partîkê jî derketibû û camêr ji hundirê şahiyê ji xwe ji min gova zê zindî çêkim, gova yê Baha Şêxo li vir distirê li Amûdê bû Xwedê bi şaş neke. Li tu çû Amûdê ne li Amûdê. Li Amûdê bû. A Amûdê a Amûdê ji xwe ez bû zindî bi we re bûm, zindî eve kiribû û li Qamişlo jî ji xwe tu li mala xwe yî, mala bavê te yanî mala bavê te û mala Ehmed Şêxo yek in ne? Na. Mala bavê min başqa bû. Tu li mala Ehmed Şêxo yî ana. Xaniyê Ehmed Şêxo a. Piştî wê jî em lê bûn ana. Erê tu li xaniyê Ehmed Şêxo ji ber gomane ez û te vîdeo jî bi hev re peyivîne ew dêliya tirî jî. Xeleka heta min wê dike tomar piştene. Ez zanim. Erê xeleka 80 ji wir bû û ew dêliya tirî în tûlo tu lêm qateyê. Ez lêm qate me ana ez vegerim zûlo qez lêm qate min bo havîn tê ji bo min tirî jê. Û ew tirî te te giş xwarin. Ew tirî giş te xwarin. Ekrem giş xwarin bavê Eyman. Ne eyo efiyet bi ji xwe te wilo bir ser min jî ji xwe lê derî. Em wilo axivî ji xwe vîdya gelkî baş e. Tu vegeriya Qamişlo. Te ana li Qamişloyê li mala Hemed Şêxo. Te dev ji Ewropa berdayî belkî hinek bêjin xweşiya Ewropa ê biz xweş Ewropa xweş nabînim. Xwedê welatê wan ji wan re biparêze lê ne welatê me ne wilo yî rewşek em tê de. Ez bêjim li Qamişlo pêdiviyê jiyanê tu çilo pêdiviya jiyana xwe dimeşînî? Çawa? Ji bo her kes zanibe tu mûçeyê min Ji bo her kes nas bike yani çilo heyata xwe dimeşînî, çilo meîşeta xwe dimeşînî. Fermo. Tu mûçeyê min li Swêdê tune ne. Yani meaşê te Swêdê tune? Tomargeha me ez dirim lê rûdinêm me amûrên muzîkê danîne lê jiyana min ji wir nabe helbet ji ber ew kirîn û firotin lawaz e kêm e yanî lê ez lê rûdinêm wekû cihekî wekû navendeke wekû bîranîn dirim rojê çend saeta lê rûdinêm dost û heval û serdana min dikin li wê dekê û ji xeyrî malê Wekî dî ev ez spasiya wa dikim êgir min vexwendî van çalakê derve dikin yanî çi şahî bin çi jî mesela ez ana hatim ji bo cejna Newrozê bûm sê bajara ez beşdar bûm yanî dikarim ji ser bêjim ew pêdiviyê min ê jiyanê ez derketê min jî derdikevim carna ez wê jiyandim tişkî Ana min biryar dayî ez vegerim Qamişlo ez ê ragihînim ez derkevim şahiya. Şahî û belkî konser jî. Ana du konsert li cem min im di di rojê cejna rojiyê de rojek li Qamişloyê rojek li Hesekê. Yani rast belkî têrê neke lê Şahî tenê yani. Bûla biryar dayî kekê Elî. Gotî heta ji min biqedin ez ê li Qamişlo. Yanî wekû jiyana her mirovekî gi normal dijî. Mal a min e, ez kehreba xwe wa didim wekî di tişkî di tune ew xwarina min ez tenê bij be. Baş e. Ez ez dubare bikim. Li Swêdê tu mûçeyê te tinin, tu meaşê te tinin ji te derkev. Tu li Qamişlo, tu li ser xwe yê. Stûdyo a Felek e a vekirî. Rast e? Stûdyo Felek. Kasêt û CD bi xwe nema tên firotin. Kî ser mobaylan, ser laptopin. Me re ji xwe re çi Kasêt wekû wekû bîrayîn kasêt tê dihêlan û lo qerşî. Em ê bêjin. Yanî. Ev derketinanê êk ji bo cejna Newrozê li çi te li Almanya çêkir û belkî li Denîmark bû ya Nêrwîc bû? Danîmark. Baş. Ev jî yanî çilo bi çi hatibî jî wê here tê derkev şahiya tenê şahiya yan daweta yan çawa? Dixwazim rast. Şahî û dawet û konser bin yanî ahengin prîvat ez karim li dar xînim. Ê baş e ez ê anha ez ê nişte pirsim ji temaşevana pirsim gelî temaşevana ê berî ana me re bûn gava me got hunermend Baha got û berê jî gotî xelekê Hemed Şêxo. Hemed Şêxo ja derket dawetiya derket daweta çi de salê 84 û 5 û 6 û 7 bi vî rengî derket daweta ji bo jiyana xwe ji bo meîşeta xwe bike. Dît me got wilo nabû di wan sala di miletê me hejar bû belengaz bûn za çi. Min got berî nîv dem gerê nîv saetê min got Em berê jî wilo tî min got Misrî çelîd û 50 jî çilo hunermendê wan di asta bilind de bûn di hêla pera û zengînbûnê de ji ber ku li wan miqate bûn. Min got ê min berê em wek xweyî wilo ana jî wilo min got pêşerojê wilo ne. Ahway wek Mihemed Şêxo ji xwe vay dubare dibe dubare dibe tecribe dubare dibe bavê revin. Wek ew derket daweta va tê jî derkev daweta ji bo tu jiyana xwe berdewam bike. Lê bijî ji te re, bijî ji te re tevî wilo, tevî wilo tu wilo tu dimînî dilsoz, ma heyek ji miletê xwe naxeyî di ji ber ku wek dilovaniya Xwedê lê bi mamoste Smaîl Omer got ku ev miletê me yî, ev qumaşê me yî. Ji vî qumaşî divê gem kirasekî çêkin. Çare li cem me tune. Ev miletê me yî. Em jî ji vî miletî ne. Em jî perçak ji vî ji vî qumaşî ne. Em giş em giş wek hev in. Erê ji bo gem em nebêjin na haşa miletê me na na miletê me baş bi em jî baş in miletê me ne baş em jî ne baş bin. Em ê jî ne baş bin. Em ne wilo dikin lê em dibêjin em ji hev re ne baş in. Mamosta Elî em yani ana wekû hunermend û hemû kesayetî heta kesayetê siyasî rewşenbîr, nivîskar, helbestvan ti eger nasnama min ez Kurd bê miletê xwe zêja min çi? Yani gava navik çê dibe, kesayetîk bilind dibe, ew millet ê te bilind dike. Bawer bike. Wilo yani millet millet li tem xate bin nem xate wekî diwarin didi yani. Lê cardî ew millet ew ê tika miroga dayî jê bike, ew millet ê te bilind dike, ew millet ê te da yani. Lê kesê xweser milletê xwe bibîne bawer bike wana wê bikeve yani. Ew ê xwe ser milet dir bibîne kî bi wê bikeve. Nerîna miletekî. Ez birayê xwe fêm kir çi? Ez ji xwe tiştê balkêş li cem me got ku tu nexwedîtiyê û wilo bêhna fire û ji ne ji ber ana dibêjim ku di rûyê te de ji ber ku em gelek heft xeleka em bi hevdûr derketin zindî û du xelek sê xelekê din jî mişte xwestinê yek ji malê çel xulek çel deqe tu axivî di xeleka dawî ser jiyana Ehmed Şêxo û yek ji bo Efrînê gava gazin bû bi çima çûna Ehmed Şêxo li Efrînê nehat xuyakirin me telîfonî te kir te cî di vîdyek tomar kir te çilo ji Efrîn û Kobanê te ku ser çava û ew alavên Mihemed Şêxo ê mozîkê û Qur'ana wî tizbiya wî ew jî vîdyek ji te xwest te ew jî çêkir yanî wilo gava hunermend xwe nedîtî be ne poz bilind be ji xwe bijî jêr û timî serkeftin para wî be. Ez ê hew tenê gotina Hesen Gemo bixwînim dibê ena dibê min şahiya Hah dibê min şahiyek bi mamoste Baha Şêxo re tomar kir li gundê Werdiyê ya bi ser Tilberak ve sala 1996 de. Hesen Gemo. Silav û rêz Hesen Gemo. Camêr e. Silav û rêz. Deqe rehmetiyê Helîmê Hiso lê bû. Înca ew anha wa deng dirêyê. Baş e ji ber got tê tu veger Qamişlo û va tê tu dibêje got tê dêrkev şahiya tê derkev daweta ji bo tê jiyana xwe berdewam bike ji ber ku ma tê çi karî bike li wir ji bo jiyana te birêve Ne ji bo jiyanê ne ji bo pêdiviyê jiyanê di xal hene êk ji bo wana zê derkem yek jê ew stran ê resen hebûn wilo bê serûber bûne li gora xwe gizkaribim beşekî jê cardî vegerînim ya dua jî berê jî gava derketim şaya alîkarî bi kesê menî gi gi gelekê ji xwe gava dibêjim di warê daweta di gelekê gi destê wa teng bûm alîkarî û bar dikir cardê ez ê wilo berdewam bim bê bazar û bê rabûn ev karê min bû ê daweta 20 sala ez û ji nêzîk ji bo edna milet. Mesela hem. Stran kevn mero cardî vegerîne nû bike bi resenayetiya wêna ji ber gelek tişt bêserûber bûne. Ez ê bi gelek hunermenda re pêwendiya bikim ku mero karibe cardî ew stranê me yê êg parçe parçe bûne mero karibe wa vegerîne. Ê guhdar daweta ji xwe li mero guhdarî dikin û tê kasetê vîdyon YouTube in û carî mero karibe wê stranê vegere wek wek hunermendê berî me gotin mero vegerîne wî rengê wê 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 resenetiya wê na û a dua jî ji nêzîk ve rû li rû têkilina milet cardî û hem ew karê min e demna jî ez ê bê derbas bim ez kêfxweş im cardî vegerim hîn wek dêje wilo li min na nebê wala ji em gotî 62 çêbûn tevî ana 60 sal tu dawet dikarim bibêjim ê temaşevan jî karim bibêjin nana ez hîn karim 10 saet bisirên bêgiz rawest. 62 ez 80 me ji xwe li min wek te got ez apê te xuya min ne te apê min xuyayî ji xwe. Apê Elî ser çava hatî. Hewlo. Gelî temaşevan ji xwe wek vay hunermend Baha Şêxo dibêje ji xwe wê bi di mebesta ji xwe yek jê ji bo gelek tiştan saz bike wê alîkar bijî di şahiya wan de bi hêvî min got li Rojavayê Kurdistanê berê xwe bidin hunermend Baha Şêxo ji ber got ê hûn vê malbatê nas dikin camêra ne got ji bo pera distrên na ew kokin win wê alîkariyê tew bi wer bikin çi şahiya de be çi daweta de be ez bêjim di pirsnêmey dawî de belê belê Hesen Gemo dibêje di daweta parêzerekî bû ji mala Himêdî bû. û Mihemed Brahîm jî pirsayîş te bikin bê bavê re ve tiştî nû li cem te hene di rojê bên diyana ji bo xatirê ez stranekê piştî wê ji te bixwazim. Tiştî nû çi yani wekû stran stran ji bilî ê alboma ji xwe pê te behsa berhem wana nekirin û mişker sirayê lê ez ê bibêjim yanî wek fermî neh albom me weşandibûn bela kiribûn lê îca stranê teka teka jî em ev dema hanê ana bûyî dema klîpa yani te strankê tomar bike te wêna dike klîp wekû albomeke berê ye. Gelek stranê teka teka min tomar kirin û weşandin di ev bûyerêkê çêbûn hema yek jê sê stran ji bo di wextê referandomê de yanî yek belkî yek do min kirin klîp jî par jî min stranê xwe bikir klîp ew jî stran kiribû ji van cana cana min helbest a Mamoste birayê me Mistefa Trûşî bû silav û rêzên lêr hene li Duhokê dimîne. Min gelek stran wî kirine helbest wî kirine stran. Ji xwe Mihemed Şewo 24 helbest wî nakiribûn stran gal Îranê bû. Ên dema gel Îranê bû berhem berhem Mihemed Şewo ez dikarim bê piranî ê ji helbestê birayê me Mistefa bûn. Gelek stranê me hene hîn tomar nekirine tiştê nû hene. Ew helbestê kê ne? Di wextê rûşa Kobanê de min wî çaxê jî min klîpik çêkir wextê rizgarkirina Kobanê de stran ser Efrînê gotine, stran ser Hesekê bûyera Hesekê min çêkirin, min tomar kirin, hatin belavkirin. Belkî ne klîp bû lê ser sosyal medya hat belakirin yanî ew di şerê dawî jî êg rûda li Hesekê û zindana Hesekê ew di ew stran ji gotinê birayê me bavê Alam û silavê min jêr hene rêvebirê bûyer FM radya bûyer di wextê merasîma de ew ew stran di li goristana a Saroxan hat hat belavkirin yanî milet lê wilayet ber merasîmê şehîdên ku li Hesekê bûn. Yanî min gelek stranê ê bûyera bi girêdayî min tomar kirin, awaz kirin û belav kirin lê belkî nebûne albûm yanî ev yek. Lê gelek stranê dî hene ê awaz kirine. Di vê vegera min de ew projekta me ewanayî ku ez planên me hene ku ez wa strana bidim hevalên xwe nê stodyoyê ku ji min re muzîka wana. hazir bikin û ez tomar bikim dengê xwe. Belê ji xwe ev e timî li pêş min bû ev pirs ku çend berhemê te hene te got wa te got neh berhemê te hene min ê piştî got ez doza stranekê ji te bikim wan Sirînê sor û gulîfe bûn. Dixwest ez vêya ji te re bêjim dawiyê bêjim wa te gotin demek di nav van neh berheman de jî dîsa ez dubare bikim piraniya awazan yê te ne û hin awaz hinek awaz hene perçak ji awazan ne ê te ne û helbest ne yê te ne tu awaz dik û tu distrê ev jî tişkî gelekî baş û rind û te got jî çima ez nanivîsim te got ez karim binivîsînim lê ez nanivîsînim nakim kar ji xwe re ji ber got ka helbestvanê me hene kam helbestê wan bêjin ev jî tişkî baş e helbesta ket serê te tê bêj em li wan Sirînê gudarî bikin. Em karin gudarî. Fer. Ya dema wan Sirînê gotû kaseta noto di dua di xwe ew kasê deng veda stranê tê de hemû lo yanî ji guhdara re hat qebûl kir. Wan Sirînê bû tu ji min dûr ket şêrîn ji bo strana Hemşe û lê min nû kir yanî. A çima yarê silav nade a gotinê bê bihar bûn ew awazê min bûn. Îcarê ew keçikê gûlo di daweta re teşkê pirs navê nenisîn va digo navê min. A di digo navê min şêrîn. Piştî piştî wan Sirînê di dawiya xelekê de îja tê şêrîn bêj Te got, te, te ana navê got. An Sirînê ve a te yê, strana te yê. Wan Nesrînê sorgul vebûn tu bi tenê wilo ma. Bahar hat û kanî derbûn ti zermaye ji serma. Wan Nesrînê sorgul vebûn tu bi tenê wilo ma. Bahar hat û kanî derbûn ti zermaye ji serma. Were were werne Esrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê ware roniya tariya jînê were were werne Esrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê ware roniya tariya jînê. Wa Nesrînê bê baharim. Dûrî xemla wan çavan Bi lav lav û bi hawarim Mîna kewêl nav davan Wa Nesrînê bê beharim Dûrî xemla wan çavan Bi lav lav û bi hawarim Mîna kewêl nav davan Were were wer Nesrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê Were roniya xariya jînê Were were wer Nesrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê Were roniya xariya jînê. Wa Nesrînê heyfa jînê Here wilo bêbar Ti bûlûsê bîranînê Gehlorîn û gehawar Wa Nesrînê heyfa jînê Here wilo bêbar Ti bûlûsê bîranînê Gehlorîn û gehawar Wa Nesrînê heyfa jînê Here wilo bêbar Di bolûsê bîranînê Gehlorîn û gehawar Were were wer Nesrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê Were roniya tariya jînê Were were wer Nesrînê Yezdana çiyayê evînê û pîrozê û çav şermînê Were roniya tariya jînê. Malî ava û tu her hebî. Baş e dixwazim pirsim ew da cara goktê û Nemir Mihemed Şêx hûn bi hev re hatin girtin ew wek birin Hesekê ne? Ji bo çi bû? Na me em nebirin Hesekê. Qamişlo. Qamişlo man hûn? Evet. Ji bo çi bû? Ew kasêtik Kurdî bû me min kopî kiribû. Wek tomargeh yani. Kaset jî ez vekirî dibêjim kaset ne kasetê qedexe bû yani. Mana seranserî tomargeha jî belavkirî bû. Berî wêna gelekî. Lê berî Newrozê bû xwediyê kasetê hatin got hejmareke ji me re kopî bikin bi heqê xwe bidin. Kaset li Hesekê hat girtin, xortkî bir Hesekê girt ji bo li wir belav bikin ji wan re. Kaseta berxwedan bû ez vekirî dibêjim. Kaset ne ne tişkî Veşartî wê. Ê kesê hat girtin cenayê Hesekê bû, tu law Kurdê menî Bakur bû, ziman nizanîbû. Paşê ne hatin ez û Mihemed Şêxo birin. Îca gava ke hatin xeber dan min ku kaset hatî girtin belkî bên te Mihemed Şêxo sicwa bikin. Şew çax li nav ciya bû ez tomargehê bûm min jî xwe hazir kir carî kasetê kopî bikim. Bû 600 di hejmar min kopî kir û hece dibû 50 dihatin dibirin. Berî Newrozê ji bo alîkariya komê ji xwe re belav dikirina milet. Kaset jî tişkî siyasî tê tune bû stranê folklor ê klasîk. Lê ev girtin elmûm yanî çîrok ne mesela kasetê bû. Lê kase çîrok navê Mihemed Şêxo. Ey hejo temam di me û nîv yanî ew qas tomargehê menî Kurdî li Hesekê û seranserî Sûriye hebûn bi sala bûn kes nêzîkî tomargeha nebû. Yanî ew qas hunermendê nifşê Mihemed Şêx û nifşê me tomargehê wa hebûn. Qamişlo kesek rokê nêzîkî wana nebû ji bo kasetekê Kurdî. Lê mesela çi bû? Xwestin astangê ji Mihemed Şêx û çêkin. Mesela jiyana wî jî gava ke tomargehê rûnê belkî jiyana xwe zarokê xwe bi rê ve bibe. Xwestin wê jî li pêşa wî nabin. Lê dema îca rahiştin min û Gokhanê Mihemed Şêx ku malê bû. Min got ez yanî ez kar dikim li vê dike ez berpirsiyar im ber tiştê çê dibi got na em dixwazin pirsna jê. Em çûn serê zaboxê sekin nehiştin ez peya bim. Tam Mihemed Şêx xwe guhert û hat ket cêbê di. Em giya nêzîkî mizgefta Qasimo. Em neyim Mihemed Şêx ji min re got got ji bo te hayê te ji te hebe tomargeh ser navê te yî ew em jê de îcar û sticar pelkê neqeba kontrakta neqeba me û ê xwe ê mellak yani. Belê. Rehmetê Xelefê Selam û Hecî Xelefê Selam û bavê Kanîwar. Belê. Ez matmayî mam em bi Kurdî bir şexilî ê direxmi digo hikû bil erebî bi erebî min got temam va bi felek min got giya. Lê ez mam sekinî yanî çilo lo kiriye carkê ew nasname min ji min stand ez ji bo navê min bû mesela ez çi bû yanî qaxet ê ew tomargeh hemû ruxset pê nedibabû destûr pê nedibabû yanî ji merkez seqafî bû yanî tu ruxset wekû tomargehê ê kaseta ruxset pê nedibiya ne ji siyasiyê ne ji ne ji deverkê yanî hew em girêdayî bi merkez seqafî bû ji bo lo jî yani ew qaxet neqeba min û ê melak dişê kiribû ew îcar û sticar yani neqeba mu rehmetê Xelef Selamo Têgav ew lo ji min got bêhtir ez moralên bêhtir bin min got ji bo ew dervey çîrokê bi hemeçê xwe ye. Ew armanca wan hemeçê xwe bû ne ez bû ne tomargeh bû jî ne kasêt bû. Lê xwestin ku hemeçê xwe car dî bi wê mehanahanê nû kasêtike wa xist wekî beşekî esayî nû evana qedexeyî kaset ne qedexe bû. Paşê ne gevze em piştî em em serbest berdan min çû qaxet ciwar ji merkeza qapê anîn ev kaset ne qedexeyî. Ên kasetê qedexe a hukme Cemîl bû wezara erebî û û komik hebû bi navê Bon Êm. Li ew kom çi bû? Ew ew her du nav tenê hebûn di nav kasete de qedexe bûn di lista a merkez seqafî a navenda çand û hunerê. Kasetê berxwedan ma wa ew hejmar hîn jî li min. Kasetê berxwedan berî na 10 hejmar çê derketibûne li cem seranserê Sûrî belavkirî bûn. Hemî kom ne ew kom tenê yani qasda pê mebesta min çi ez bêjim kaset ne ji kasetê qedexe bû. Her hinka jê hewl didan van demê dawî de bi ragihandinê digot ev kaseta min bû ji bo wê na heşo hatiye. Baba em ne ji kaseta te me ji a huner ji ber gava ku min tişkî bêrê kiribi maneyê na tu heq didi dewletê ku ez û heşo girtin tomargeha me girtin ji xwe jê piştî gem berdan paşê nam çû dawa vekirina wê nakir dûr dime her tişt spart xwe. Lê hemşe ho ma mir girtî. Em cinayê ji hepsê dûra em hewlan em birin siyasî ye. Siyasî em birin em devrê em dewrê çar roja em cem wama. Piştî heft roja ja hûn karin herin yanî. Lê pirs ji min kirin kir nekir min qebûl nekir û devera kilîtê te li vir bin. Piştî em berdan piştî çend rokê ez çûm hemşe ho qeha ji min rîsana çûm cem mudîr man tê xemû dawa fikirnayê kir. Gul bende me Ola min careke sê cêb li ber heybiya min saetekê nîro. Ew salona a merkez seqafya Hesekê hatibû. Hatin xistin cêbê de ez birim. Birim tomargeh ji xwe kilît wara bû. Vekirin kertonê vala derxistin. Derî vekirin got kerem bik. Kaset giş daxistin ê erebî cida, ê kurdî, ê tirkî, ê vala tab'a me heta ewa ge kaset me dimehandin û me me vala dikirin. Refik rahişt nêrê millet ber tomargehê pişkî 15 gava şûn de kom bûn me dinerîn. Sê seyare û me anîn û hemeşe hojna millet sekinî bû li min dinerîn. Nehat nêzîk nebû. Ev cara duwemîn e. Piştî em derketibûm heftîkê. Heta bizmarê dîwar rakirin, dîwarê tomarê bizmar rakirin û melkes û misîn jî xistin karton kir. Melkes û misîn tetişê wê jî. Yani ez ana dibêjim bi kêlê dikenin. Erê xistin kartonkê cidadê û min emze kirin mûma sor li her du qifla xistin û cardî xistim cêbê ez tena xwe birim hepsê. Em şê wana êvarê ew hevalkî xwe slavê bi cêren Zihêrê Xibas hatin cem me girtîgehê yanî odek û ji min betanî anî got got ne tirsibe vê wê te bin cem niya bê tê bê berdan. Erê bû sibe bi rastî jî bin wê de mehkemê 87 87 87 21 ma Şibatê em girtin. İcarê ez berdam ez serbest berdam lê tomargeha me û alavê me nê hundirê wê de bûn biribûn Hesekê dest dayîn ser. Bi biryar ji muhafizê Hesekê bû Mistefa Mîro bû. Helbet herkes zane tomargeh 5 sal û çend meha girtî ma. Mûma sor lê xistibû. Lê kasêt tiştê menî tomargehê 89 di piştî koça Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê bi, dilovaniya Xwedê lê bi Himêdê Deham em çûn cem wî nav gund ez û silavê min Hecî Zibêrê Enzirheyê û keke me Yasir Bavê Rahman ez wîna em çûn gund me min jê xwest ki bibê cem Mistefa Mîro û bi rastî ciwamêr qebûl kir û hat bi me re cem Mistefa Mîro û jê xwest ki tomargeha me vek û ew alavê me û kasêta wana li me vegerîn. Lê mixabin piştî du roja ez çûm got ji min got roja şemiyê wer. Ez çûm danîbû pelik didanîbû Mistefa Mîro danîbû ew pelik ji we bibim navenda çand û huner a Hesîça a Hesekê gotibû alavê wan wa vegerînin lê tomargeh divê bi destûra istixbarata û kesê berpirsiyar bê vekirin. Yanî ewana sekinan. Tomargeh ve nebû lê min ew kasê dikiş anîn. Tiştê gubiribûn me anîn û nizanim ge ew ji wan mêr sax bi koça dawî kiribi. Ji ber gava ge çûm pelik dayê dê merkeza xavê Hesekê yekî Kurd bû bi emir mezin bû. Hêsrê wîna çarçar hatin. Giriya. Got çî wî min got ez birî wîna. Destê min girt ez birim golo xistî qorçîkê di û çadir pê werkiriye. Helbet ez jî giriyam yanî min xwe negirt. Got ev du sal û nîv wextî çêbû got evana got ez her pêncşem tî înê ji xwe dewam nakim. Got ev perîkê hanê got zê toza gi toz digê ser û qebokê bû got ez pak dikim û min digot rok co heyî ez berî mirinkê gi bên hûn bibin yanî hingî dilê min ser vana vebû ez lê mixatim. Yanî evana hûn êş in û bîranîn in. Me ew vegerandin min ji xwe re tomargehek dikanek kirê kir. Qabilî Ekrem Dirêj bû. Heta îcarê 92 diwa rehma Xwedê lê be Hecî Ezî Ehmedê Ûsif axê gundê Sîha, Sîha biçûk, axê Kasikya wez bawer im. Kurê wîna hevalê min bûn ji xwe silav û rêzê min ji wan re hene Reşîd, Ziyad, Ebid, Ebdulxenî, Emmar. Emmar hat dû me got çima derbas cem Hecî nabe. Hingî ez bêhêvî bûm. Qesir wê tomargehê deh taqim pere lê dan kê digot kanî pê şeş hezarî deh hezarî em ê vekin min dawa çûn û bê vekin. Ez gelkî wesiyam. Her sê meha ji di riya belediyê re min dixwest piştî heyvekê red dihat venedikirin. Yanî ez bêhêvî bûm. Em diçûn cem a gund got derbas cem Hecî bib rehma Xwedê lê be. Saet neh bû em çûn cem wîna derbas bûn. Ji min pirsî çi? Min got wela hal û mesele wilo. Ciwamêr wilo gotin ji me re gotin. Got ez ê hefteya pêşa me got ez têm ez ê herim Wecî Elî bînim û ez ê jê pirs bikim ka bê çîroka. Tomargehê jî. Rastî piştî heftî min ê birayê me Emar hat cem min. Got sê meh qediyane ji belediyê ew hate te min got he. Got sibe her car dî dagir û bişîn siyasiyê. Got ez bi hecî re bûm û min dît bê çi ji wecîh li Elî. Elmûm piştî 15 roja destûra vekirinê da. Piştî pênc sal û çend heyva. Yanî tomargeh yan jî hemû dikanê seranserî Sûrî ji mir yekê bêjin li cihekî heta ji bo tiştê qedexe wek efyon û heşîşê zêdî şeş mehan nayên girtin. Tomargeha min û Mihemed Şêxo pênc sal û sê heyva hat girtin ji bo kasêtê Kurdî. Belê. Ev karê dijmin e. Dijmin tim dimîne dijmin. Mixabin. Ez mecbûr bim vê çîrokê gişî bêjim. Hey serpêhatiyê me bû. Gelkî baş bû te got ji bo ku em hemû nas bikin. Tenê dixwazim Ekrem silava dike Ekrem Heso û dibêje çend helbestê min hene çawa ez dikarim pêşkêşî mamoste hunermend Baha Şêxo bikim. Kekê Ekrem heger ez û te hevalê hevdû Facebook bin ez ê ji te gotinkê ji min bişîn ez ê ji te girêdanka rûpela mamoste Baha bişînim û tu wî bi hevdû re biaxivin bipeyivin. Ji xwe ez ez bawerim ku awaz jî kêfayî jêr bê ji helbesta bê belkî awaz bike û kêfayî jêr ne belkî nikaribe ve normal ji birayê xwe tiştî bişîn ser Facebookê. Pêwendiya bi hevdû bikin. Bil. Ama helbest her helbest Rast rast. Ew li ser we dimîne ez ê rûpela wî Facebook Facebook Messenger ce te heye yan tune ye? Belê. Wê ji Messenger ji te bişîne û têpî. Edwarê teknîkê de ez ne têgihiştî min bes ez Messenger ez karim û Whats û Facebook jî. Jê pê tişkî din nizanim. Baş e. Baş e. Ji xwe bi vî hawayî xeleka me digihê dawî ez ji hunermend Baha Şêxo dixwazim ku gotinek xwe yî dawî bêje piştî wê ez ê xatir bixwazim piştî xatir wê strana tu ji min dûr ket şêrîn bistrê dawiya stranê de xelek bi dawî dibe. Em ê vî rengî bi dawî bikin. Baş e? Serçavê. Gotina te dawî? Carekî dubare silav bo hemû temaşevana û bînera û ji bo te mamoste Elî ez keyfxweş bûm. Hêvîdar im ji xwe nêzîkî babetê cuda nebûne û dîroka me jî zêdî wilo mirov biaxive wilo bibêje gelek bûyer û serpêhatê me gelek in lê ji hundirê xelekê de mirov nikare gişî bêje û ne stranê xwe jî dikarim hundirê xelekê dibêjim. Çend stranê wilo me hilbijartin li gora ser daxwaza te û nizanim keskî nivîsand yan na. Lê ez ez ê jî wekû hestikî miletperwer, welatparêzik em hêvîdar in ku ew deverê me nî miletê me ku bêçare ma ji malê xwe derketine, ji malê xwe koçber bûne, Dema nêzîk de rewş aram bibe, ew bajarên ku hatin dagirkirin, Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî, gelek deverên din ku rizgar bibin û miletê me cardî vegerin bi aramî, xweşî malê xwe de jiyanê bikin, cihê dilxweşiya me tevayê û ev êrîşê hovane çi ser Başûr be, çi Rojava be, çi ew bûyerên ge em her demekê li Rojhilatî Kurdistanê dibînin xortên xort û keç tên bidarvekirin, ge ev kiryarê wilo kirêt bên rawestandin. Em hêvîdar in ew jî girêdayê bi yek helwestiya ya yekrêziya hêzê menî tevgera menî siyasî li her çar perçeyê Kurdistanê. Em hêvîdar in ji xwe gotinê wan pêşiya ku gotinê yan jî rewşenbîra û helwestvana gotibin. Ne ji xwe re gotine. Dema ku Seydayê Cegerxwîn gotiye heger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Ev gotinê îro gerek di bîra me de be. Azadiya me û serbestiya me û rizgariya xaka me û welatê me û miletê me di yekitiya me de ye, nêzîkbûna me de ye. Em hezar silava çînin ji hemû yanî hemû pakrewanê Kurd û Kurdistanê, her çeperçê Kurdistanê û Qeyser wa silav li hemû şervanê me nî ku berxwedan kirin dijî wê hêza teror a ge 40 Başûr 40 Rojava mîna hêza DAIŞ û karîbûn deverê me biparêzin ji wana û silav ji malbatê hemû pakrewana di Başûr û Rojavayê Kurdistanê û Rojhilat û Bakur û silavin taybet bo gelê me nî got ew salên zehmetî derbas kirin ji 2011 heta roja îro û ew biryar dan ku ji malê xwe dernekevin û koçberî derveyî sînora nebin. Ew berxwedaneke pîrozî herî mezin. Û bi strana dawî ji xatirê xwe jî ji we dixwazim hêvîdar im ku ev xelek dilê we. Spas mamosta Elî. Gelekî dilê gelekî bi dilê me bû. Gelekî spas ji te re ku ev zû de em li hêviya vê xelekê bûn, me soz dabû hev. Lê wek te got ji ber rewşa ku tu li Qamişloyê tu vegeriya Qamişlo îro tu bûyî mêvan li Elmanya. Lê li Qamişlo înternet lawaz e û tu nikarî derbasî vî programî bibim. Vayî bi ser ket. Roj tê Kurd dibêjin mero diz be şevê reş pir in. Rast e? Ez soz im te her serdan bêm Ewropa ez ê bim mêvanê te. Û li Qamişlo cardî par çêbû mesela înternetê cardê nûr jî ez ê ez ê di xizmeta te û û dost û heval û şopînerê malpera din de bim. Tu camêr e û wek tu li ser ekrana yî, tu li ser xakê jî wilo yî, yanî tu bi rûwekî tenê yî û ev mirovên wilo wê di timî ciyê rêzgirtinê bimînin. Spas ji temaşevanan re jî got ta niha ke bi me re bûn rast ev xelek wê jiyana hunermend Baha Şêxo hemû neyê gotin xal bi xal ji ber ku gelek bûyera derbas bûyî û berhemê wî helbestî bî lê me nexwest bêhtir ji bo dirêj bijî ser temaşevana ji ber vê yekê spas ji we re û dîsa spas hunermend Baha Şêxo Bavê Revend fermo. Spas bo. Dengê temûrê baş bû a strana de ya na. Na dîsa kêm bû. Niza tu wilo berê xwe piçkî wilo biguhere û belkî çêtir be hewlo. Nizanim. Çima wayî ez nizanim. Ka wala. Ana wilo baş e. Ji min dûr ket şêrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min Tê ji min dûr ket şêrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Hat bîra min ew rojên xweş Me dibhiran bi dilkî geş Tim tu bihara dilê min bû Pir kêfxweş bûm wa çavê direş. Hat bîra min ew rojên xweş Me dibhiran bi dilkî geş Tim tu bihara dilê min bû Berkê xweş bûm wa çavê direş Tê ji min dûr ket şîrîn Êşê avêt bi navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Min gazî kir dilo rabe Nav dila de tim xuya be Çima tê tim kêf xweş nabe Çima gula te geş nabe Min gazî kir dilo rabe Nav dila de tim xuya be Çima tê tim kêf xweş nabe Çima gula te geş nabe Ti ji min dûr ket şîrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Me vegerand ez dinalim Ez birîndarek bêhalim Şax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim Me vegerand ez dinalim Ez birîndarek bêhalim Şax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim Ti ji min dûr ket şîrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min Ti ji min dûr ket şîrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Bi hêvî me ku birînê me bêtirî wilo neaxivin û bihar bi ser gulê me û welatê me diwere, tim kêf xweş be û serkeftin ji te re, zor spas û tu bimîne di xweşiyê de. Spas bo we.